Slav roj baş, evar baş, hevanlı hevederim herkes başı. İro emecvara bülteneki en nuçiyan peşkeş bikin esteneme. Ziro mivan agrim. Je rojatan avin je her çar aliye Kurdistanê çi heçi tine mecvara berhev kirin et xwazim mecvara peşkeş bikim beriya her tiştî et xwazim hûn bêjin ka deng baş e ne baş e. Ji ber ku ez heta niha tim tirsiya me problema me teknîkî ez dibêjim qey hal biye ez li benda peyamê we me em îro bi hev re کال وڵاتی me çi ye çil pêşiya me ye qedera me wê çawa be em ê bi hev re hinek nîqaş bikin ez û we em bi tenê ne îro kewun teyîd bikin û bêjin erê temam e deng baş e hevano deng li min ve nagere we got erê temam süper em bi çi dest pê dikin ez ji we re bêjim ez hema ez bi vîya dest pê bikim Aran Alî li Brîtanyayê di pêşbirêka kickboxê de bû şampiyon ev nûçeyekî xirê ye em li bendê ku hemî Kurdên me milletê me qewmê me netewa me di her derê de bibe şampiyon û her wiha bi milletê cîran re jî tabî ne tenê em ême adetekî me Kurda heye dibe Xwedê ji her kesî razî ve paşê ji me Xwedê pêşî hezarê dunya alemê bihêle paşê ême Hevando sportmenê Kurd Aran Alî li Brîtanyayê hefteyê borî di pêşbirêka kickboxê de di pîlaya yekem de bû yekem yani şampiyona bi dest xist sportmenê Kurd Aran Alî ji navçeya Penciwanê ya Silêmaniyê beşdarê pêşbirêka li İngîltere bû li Londonê li hember Leon Wolf yê İngilîzî piştî û 5 round bi dest xist yani 5 rawndan de tê koşiya bi ser ket bû yekem 21 saliye bixwe bi alaya Kurdistanê bi resmê Serokê Komara Kurdistanê Pêşeva Qazî Mihemed çû ser dike li ser vê yekî anî ziman ka çima wênê Pêşeva Qazî Mihemed girtiye destê xwe bi tevî alaya Kurdistanê sedemî wî dibêje ev ala ev serkirde dibêje palnerên xurt ên şampiyoniya me bû yani min jê gelekî piştgirî girtiye min li ser alaya xwe jî di du û di du dike yek nivîsandiye piştî ku min madalya şampiyoniyê stand xelkê ji min pirsî wateya vê çi ye di du û di du çawa mümkün e bike yek dibê min bersiv daye wan basa yekparçebûna axa Kurd û Kurdistanê kiriye Alan Alî li ser pêşbirêkê jî anî ziman ev pêşbirêk yek ji pêşbirêkên herî giringê Brîtanyayê wisa tê hesibandin û min heta niha 5 lîstik birine di lîstika dawî de jî ez li hember Leon Wolf ê sportmenê bi nav û deng divê ez bûm yekem min ew têk bir ew bixwe İngilîz e lîstikekî gelekî zehmet bû ji ber ku ez rûbirûyê yek ji sportmenê kickboxê yê herî baş bûm yani raqîbê wî Leon Wolf yek ji kesên herî baş ê welatê xwe bû û li hember wî têkoşiyaye ev serkeftin em ji wî pîroz dikin Aran Alî tenê 30 salin li Brîtanyayê dijî berê jî li Kurdistanê tevlî çend pêşbirêkên cuda bibû xwediyê çend madalya ne bi vî şeklî hevano ya duyem jî em hinek basa rojeva li Tirkiye bikin paşê ez ê basa Amerîkayê bikim basa vê pêvajoya li Tirkiye di navbera İmralî û dewleta Tirkiye de bikim ez ê basa şerê li Kurdistanê bikim krîza di navbera Herema Kurdistanê û Iraqê de em ê behsa wî jî bikin gelek tiştene di dorê de li bendê bin heta da wî ji rojava jî Mazlûm Abdî daxuyanî daye her tişt heye 5 şaredarên CHP ji karatin dûrxistin tabî ez dibêjim qayyûm nene ji ber ku ji bo qayyûm tu tayînê şaredariyekî bikî divê sûçê terorê hebe li hember CHP vê gavê sûçê terorê tune ye wan hewldan li hember İmamoğlu sûçê terorê bibînin peyda bikin lê bawer dikim bi ser neketin Wezareta Karê Navxwe ya Tirkiye ragihand ku 5 serokên şaredariyên CHP yê navçeyên Stenbol û Adenê yên niha girtîne ji kar hatine dûrxistin ev kesiyan bas dikin hepsê dane li gorî biryara Wezareta Karê Navxwe ya Tirkiye îro serokê şaredariya Büyükçekmece Hasan Akgün şaredariya Gazi Osman Paşa Hakan Bahçetepe serokê şaredariya Avcılarê Utku Caner Çaykara ê şaredariya Ceyhanê Kadir Aydar û seroka şaredariya Seyhanê Oya Tekin ji kar hatine dûrxistin beriya niha da hat serê Kurdan hadî tê serê bajarên Tirkiye jî
وزارت داخلیه خود دیار کرد که سروکی شهرداری آوجلاره د چارچوبه لپرسینا خراب بکار آنینا وظیفه ده سروکی شهرداری بیوک چکمجه د چارچوبه لپرسینا ورگرتنا برتل او خراب بکار آنینا ارک ده ای شهرداری گازی عثمان پاشایجی د چارچوبه لپرسینا ورگرتنا برتل ده yani tem rüşvete yani bir rüşvet girtine tene suçbar kirin u şaradariye navçeyn seyhan ceyhaneci yani edenin de çarçıveye lepirsina xrab bikar anina erkte yani vazifeye xwe xrab bikar anine biviya ji karatın durxistin her penç şaredar doh de çarçıveye lepirsina şaredariye bajarê mezin ya İstanbul'ê de bi biryara dadgehê hatibûn girtin qayyum tayinê wan nakin me gotibû ji bo qayyum were tayin kirin li gorî qanûnên dewleta Tirkiye divê suçekî terörê li wan were barkirin. Di derbarê Özgür Özel de lê pirsîn hatiye destpêkirin hevanno. Özgür Özel serokê CHP'ye ji ber gotina wî ya li dijî serdozgerê giştî İstanbulê Akın Gürlek lê pirsîn hatiye destpêkirin. Serokê CHP Özgür Özel 4 Nîsana 2025 di navçeya Gazî Osman Paşayê li İstanbulê di mîtînga partiya xwe de aqifî bû ji ber girtina şaredar û berpirsên CHP bi tundî ev kes suçbar kirbû ki serdozgerê İstanbulê Akın Gürlek. Özel di derbarê belavkirina dîmenên dema girtina şaredar û berpirsên CHP'de şiyarî da bû Akın Gürlek. Heqeten jî dîmenên ku destên van siyasetmedaran kelepçekirî dibirin di şibiya wan dîmenên ku di dema operasyonê li hember keçekê de hatine kirin. İnsana wisa pê hev rêz dikin bi rûmeta wan dilîzin û hemû jî siyasetmedarê kevnin. Dibêje Özgür Özel çi gotibû jê re ez ji hemû Stenbolyan dipirsim bila bersiva wê ji vê derê were bihîstin. Eger carekê din dîmenek ji malbat, zarok, mezinên hevalê me re zehmet bi were kişandin hûn amade ne gelo. Kesên ku dîmenan digirin û didin girtin em wana poşman bikin. Carekê din dîmenek bi vî şertî bi vî şeklî derkeve dibê werin em bi hev re wana poşman bikin. Dibê hazirin. Yani di mîtîngê de ji gel dipirse em wekî zilamên em basa zilamat ki ême mantıqa me Kurda guheriye dî em newêrin ji xwe re bêjin tu mêrî were em newêrin bêjin çünkü em ne ku newêrin yani dedî ji mantıqa me hatiye serrast kirin çünkü di civaka me Kurdan de heqeten şoreşekî pêk hatiye jin û mêr wekeviya wan êdî çêbiye êdî em şikerê sîra nabêjin tu mêrî wisa bike tu falan bêvan ji wî wisa gotiye em wekî zilaman tên çalakiya xwe dikin belav dibin lê eger tu min aciz bikî em ê kom bibin êdî em ê belav nebin em ê vê derê daîmî çalakiya rûniştinê li dar bixin dibêje Özgür Özel wekî din serdozgeriya İstanbulê dibêje gotinên Özel suçên bi armanca rêgirîkirina karên endamê darazê yani gef e gef li darazê dixwe ji ber vê yekê dereqî de lêpirsîn hatiye dest pêkirin. Ka hevan Tayyip Erdoğan çi dibêje derbarê pêvajoyê de niha Tayyip Erdoğan di mesela pêvajoyê de gelo samîmiye yan hîlekar e. Ew operasyonê ku li hember gerîla têne meşandin girtin binçavkirin li Bakurê Kurdistanê hêjî zulm heye ew biryarên ku têne girtin yan jî di derbarê berdana girtiyan da biryar nayêne girtin eleqa wî zêde bi Tayyip Erdoğan heye yan di nava dewletê de beşek şerxwaz heye dixwaze daribe li vê pêvajoyê bixe dixwaze Kurdan bixe zorê dixwaze Tirkiye bixe zorê ji ber ku di şer de di pevçûnê de menfaetên wan hene em ji wan re dibêjin menfaet parêz hem jî şerxwaz di şer de menfaetê xwe digerin em binêrin Tayyip Erdoğan ji wan e yan ne ji wan e kengê kevş dibe piştî hevdîtina xwe ya bi Donald Trump re kevş dibe heta niha pir cara soz daye xwedî li sozê xwe derneketiye sebebî çi dibe bila bibe dibe ku ji aliyê vê dewleta Kur ve gef lê hatibe xwarin dibe ku bi xwe nijadperestekî Tirk be dibe ku heqeten ji Kurda hez nake wekî şexs em nizanin yan jî em dizanin belkî em dizanin belkî em dizanin ji bo vê xatirê vê pêvajoyê ji bo ku pêvajo xira nebe ji bo ku mesele nekeve stûyê me em nabêjin ama miletê me şahîd e miletê me zane miletê me êdî gihîştê wê astê ku dost û dijminê xwe ji hev derxe
me gotu bem siyasî bûne et xwazim hêviya we bi we hebe hevan no hêviya xwe bi şervanê xwe bînin bi siyasetmedarê xwe bînin min ji were tweetekî nivîsandiye ez ê tweeta xwe jî bixwînim paşê ez bawer dikim her tiştê ku ez dinivîsînim di Twitterê de her tiştê ku ez vê derê dibêjim ez bi samîmiyeta xwe dibêjim ez naxwazim alîgirî bikim mesela min ne alîgiriya partiyekî ya hizbekî ye ji bo menfaetê milletê Kurd çi be ez dixwazim rastiyê bêjim eger em di zehmetiyê de bin di zorê de bin ez dîrek ji were dibêjim a mesela îro ez pir şam e kêfxweşim çûnkî ez zanim pêvajo bi ser kevê jî bi ser nekevê jî milletê Kurd qezenç dike di her halî de milletê Kurd qezenç dike başê ez ê were bi ser meselê li bendê bin em ê tiştê xweş bêjin Tayyip Erdogan çi dibêje piştî biryara Partiya Karkerê Kurdistanê ya danîna çekan û xwe fesehkirinê divê em ê bi hev re xurt bibin tiştekî wisa dibêje hêviya wî zêde biye çima hêviya wî zêde biye Tayyip Bek Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan di mesaja xwe ya cejna Qurbanê de got piştî ku rêxistinê biryara fesehkirina xwe da û piştî ku biryar da çeka dayîne em derbasî qonaxekê nû bûn temam em vîya dizanin Erdogan bi wesilêya cejna Qurbanê peyamekî belav kir dibêje di beşekî peyama xwe de balkişand ser pêvajoya çareseriyê em wisa dibêjin ew dibêjin pêvajoya Tirkiyeya bê teror biryara çekdanîn û xwe fesehkirinê ya PKK yek bi yekanî ziman got gavên ku me di warên aborî de gavên ku me di warên siyaseta derve û ewlehiyê de avêtine bi pêvajoya Tirkiyeya bê teror em li ser bingehekê bihêztir danîn piştî ku rêxistinê biryar da xwe feseh bike û çekan dayîne em derbasî qonaxekê nû bûn bi duayên gelê me ezîz bi piştgiriya saziyên siyasetê em ê di demekî nêz de welatê xwe ji beleyekî nîv sed salî bi hev re rizgar bikin înşallah dibêje dema ku em bi selametî bigihêjin armanca Tirkiyeya bê terorê ez wisa bawerim em ê hemû bi hev re pêşeroj yani siberojekê xurttir bi bandortir hembêz bikin Tirkiyeya bê teror me got belkî qesta wî ne tenê şiddeta ku ji aliyê Kurdan ve tê me got belkî behsa terora dewletê dike tiştekî wisa jî heye wextê ku behsa gotina terorê têkirin divê ku em wekî Kurd em negirin ser xwe çünkü em terorê nakin yani pir zû de em terorê nakin yan jî me qet nekiriye ha zemanê xwe de salên nodî de cana merû mecbûr dimîne tirsê bixe nava dilê wan bi armanca meseleyekê siyasî şiddet bikaranîn li gorî qanûnê nêtêm yekbî dikeve çarçova terorê ama di vê yekê de dewleta Tirk ji bo bigêje armanca xwe ya siyasî heta dawî teror bikaraniye heta dawî şiddet bikaraniye xelk tirsandiye terorîze kiriye kriminalize kiriye her tiş kiriye ji bo yan dibêjin terora dewletê ev pêvajo dikare dawî li terora dewletê bîne yani Tayyip Erdogan çawa bahsa Tirkiyeyekê bê teror dike em jî bahsa Kurdistanekê bê terorê dikin terora dewletê her gotina teror wextê hat bikaranî ji kerema xwe re negirin ser xwe em nizanin belkî Tayyip Erdogan bahsa Tirkiyeyekê bê teror dike dema wê dibêje belkî ew jî behsa terora dewletê dike ew Ergenekon, balyoz, malyoz falan bêvan belkî ew jî aciz e ew jî dixwaze ku dewlet dawî li çek û sîlehan bîne êdî mirov bikaribe bi hemwalatiyê xwe re bide bistîne bikeve nava diyalogê ama tiştekî heye em dizanin Tayyip Erdogan bi xwe bi tena serê xwe nizanim ama di nava AKP'de derdorekî heye ji êrişên dewleta Tirkiyeyê li ser gerîla ên li ser Rojava aciz em vîya dizanin yani di nava dewletê de beşek heye piçûk be jî heye ew ne alîgirin ku şiddet were bikaranîn li hember Kurdan ez hema peyamê we kontrol bikim ê min ez dixwazim tim çavê min li ser van peyamê we be ka dünya halî dibe ku deng were qut kirin dibe ku teknîk bisekine dibe ku tiştekî bibe ji hûn jî carna wisa bişînin ez ji wan rîca dikim hevandan
مناور دا بی بخاسی مهکی پشتی وی نابری tamam hayat Malatya va tamam denk خوشه نه ها ایجار me çi digo ez dixwazim yani jî rica dikim hûn piştgirî bidin vê kanalê em pêş bixin belav bikin di nava xelkê de bila zêde bibe mesela di vê pêvajoyê de eger şer were seknandin pêdiviya milletê me bi ragahandinekê azad heye em weke rojnamegerên Kurd em çawa xwe îfade bikin li ku derê xwe îfade bikin ne pêdiviya me bi YouTubeê heye pêdiviya me bi van saziyan heye êka ew jî Nurettin Yılmaz Malatya va ka binêre Emîn Kutlar çi dibêje bibin abone dibêje ka Emîn Malatya ve em jî te pîroz dikin îja pêdiviya me bi kanalê Wisa hene yani belav bikin em hinek mezin bibin gelek heval rojnameger li derdora me hene ew ê jî werin em ê bi hev re weşanê xweş çê bikin belkî em ê heta derengiya şevan jî wisa guftûgû bidin dest pê kirin ne îjar girêdayî rojan e girêdayî demên girîng in hevan ez bidomînim Tayyip Erdoğan çi dibêje baş e me pêya me wê kontrol kir îja ya çend hevalê min ê din hene weke şêwirmendê vê kanala min kar dikin dixebitin piştgirî didin me ez ji wan re spas dikim dengê min çi ye wan wan jî li gorî xwe di YouTube'a me de hin guhertin çêkirine ji bo ku kanala me pêş keve derdora me jî hinekî bikaribin bibin xwedî alîkariyekê aborî ez bar dikim hin sîstem çêkirine ez ji wê sîstemê pir fehm nakim ama ez bar dikim weke abonetiyekî mirov alî aborî ve dibe abonetiyekî daîmî tiştekî wisa heye ama heqeten tiştekî wisa çê bibe eger alîkariya aborî were soz ji xwe tiştê wisa dikim van alîkariya em didin hevalê xwe yê rojnameger ku di zorê dane heta ên li Bakurê Kurdistanê jî ya pir zor e rewşa wan zor e ême dîsa baş e em li Ewropayê ne bi şiklekî mirov dikare îdara xwe debara xwe bike ama hevalê me rojnameger di zorê dane mirov çawa bike nizanim xwazî karsazên me hinek destê xwe bav dana bêrîka xwe ewsa komîsyonekî taybet ya aborî çêkirana nava xwe de hewzekî aborî çêkirana û me piştgirî bide van rojnamegerên xwe rojnamegerê me êdî ji vir û pêve êdî weke şervanên Kurdan e ew ê xizmetê bikin ji şervanan zêdetir ew ê xizmetê bikin ji ber ku şervan tune ne êdî Hala Rojavayê Kurdistanê derê din belkî şervan hebin ama ez behsa Bakurê Kurdistanê dikim êdî tekoşer şervan ê ku dikevin nava hereketê ew in mirov qîmeta rojnamegerê xwe zanibe ya tiştekî basît e tiştekî pir hêsan e beleş e bibin abone xilas mezin kin yani ne zehmet e temam e heval komîser hebûne îjar me gotibû daxuyaniya HPG heye hevalno daxuyaniya HPG ez ji we re pêşkêş bikim dibêje şer berdewam e ka şer bi kîjan şeklî dewam dike navenda ragihandin û çapemeniyê HPG got qadên gerîla yên li herêmên parastinê yên medyayê bi dronên bombebarkirî bi obûs bi çekên giran hatine bombekirin her wiha tünelên me jî bi teqemeniyan hatine bombekirin êrişên artêşa Tirkiye bi giranî li ser tünelên gerîla yên li herêmên Metîna Şehîd Delîl ên li Rojavayê Zapê têne kirin di encama van êrişên artêşa Tirkiye dagirker de 27 gulana 2025 hevreyê me welat di 30 gulana 2025 de jî hevreyê me bawer şehîd bûn em bi rêzdarî bibîrtînin van şehîdên xwe agahiyên berfireh yên li ser nasameyê hevreyên me yên şehîd wê pêş re bêne eşkêrekirin hêzên me li hember êrişên hêzên me li hember van êrişên dewleta Tirkiye di çarçoveya parastana rewa de bersiva pêwîst dane heta ku karên dagirkeriyê yên artêşa Tirk û êrişên ji bo tunekirina gerîlayên Azadiya Kurdistanê dewam bikin hêzên me jî wê ji bo xweparastinê bersiva pêwîst bidin dibêje HPG ya rast jî ew e milletê Kurd ne şerxwaz e şervan e lê ne şerxwaz e bi ser de biçin dikare xwe biparêze ew muhîm e milletê Kurd şervan e lê ne şerxwaz e
بقاسي كوان بيد حسن هونه ببيجن اف چن ناکوکیه دولت ترکی جالیک و به امرال یره پیواجو دایه دست بیکرین جالیدن وجی ایرشتی که سر هرمین جدا این کردستانه و گاوی ایرش خواه لسر روژاوی کردستانه دایه سکناندن همو ساده بینن اگر بستکی نها هید مریتی دایه لی حتی کنگی دوام دیگه اموجی دزانن حتی هفیتنا به دانالد ترامپ رای طایب اردوغان پیشتی وی اوی دست بیکن گفان بخون ایدی گریدای پروژه می کردانه جی کاچه واد شده به در حقیقت جی آگاهی هی مازوم عبدی آگاهی انداده از پیشرا جوارا پیشکش بکم نها دناوا دولتی ده بشکی گرینگ شرخواز هنه دناوا ارتشی ده جیه دیگرن بلکی جی تهایا طایب هی طایب ده بیجه هون لیخن از جی زختی بدم سر امرالی از جی زختی بدم سر رخصنی جبو ام بکاربن وان تسلیم بگیرن ev plan û proje wan e tiştekî eybê tune ye yani eyba me tune ye ji destê me tiştek naye tişta ji destê me tê ew e ku em jî wekî Kurd wekî millet wekî tekoşerê vî milletî em teslîm nabin di dew û doza xwe yan netewî de em îsrar dikin mafê me yê netewî ji xwe li holê ne tu kes nikare înkar bike li holê ne heqê dunya alemê çi ye me jî ew e li cem dewleta Tirkiye heqê Tirkan çi ye li cem dewleta Tirkiye heqê Kurdan jî ew qas heye tiştekî ku were nîqaşkirin tune ye her millet divê xwe bi xwe birêve bibe navî dibe federasyon be navî dibe xwesîrî be navî dibe herêmên demokratîk be qet nemîhîme ama di dawiya dawiyê de tiştê ku divê were kirin milletên her herêmî divê azad be hêjmara wî sedî not be sedî deh be sedî pênc be nemîhîme li herêmekî sedî du jî milletekî hebe û millet bi serê xwe divê xwe bi xwe rêve bibe li gorî çi عرف و عادتê xwe çand û kültûra xwe zimanê xwe ola xwe veya wisa ye edet wisa ye li wêran şerê li Batmanê eger êzdî hebin hene jî dijîn jî ew ê li gorî erf û adetê xwe li gorî ola xwe bijîn wisa ye edet wisa ye veya nakeve çarçova demokrasiyê ha navêviya çi ye navêviya demokrasiya herêmî ye to nemîhîme bila wî nav nemîhîme tu dibê federasyon konfederasyon devlet hakikaten nemîhîme tu dikarî carnan erkên wisa bidî civaka xwe ji dewletê pir pir pêşketîtir e ama navî wî ne dewlet e mesela navê Swîsre ne dewlet e navê Swîsre konfederasyon e ma şert e dewlet be konfederasyon e navê Cenevrê navê Zûrîhê kanton e ama ji dewletê zêdetir erka wî heye erk di destê gel de ye di destê millet de ye millet di nava xwe de însana hildibijêre dike xizmeta xwe millet çi biryar bide ev xizmetkarên ku hatine hilbijartin ew ê di wê çarşevê de xizmetê bikin ama tu kesekî ranade ranabe emir nade milletan tiştekî wisa tune ye yani Çînekî serdest hukmdar xwedişûna dewletê de bibîne li gorî dilê xwe biryara bide tiştekî wisa tune ye navê wî dewlet e navê wî sinif Çîna serdest dewlet e tişta ku em tim behs dikin tişta ku tê redkirin esas ew e ne ew dewleta ku em a rêvebiriyan ciyê ku hukmdarî di destê gel de be temam e navî çi dibe bila bibe netirsin ez bar dikim tevgera azadiya Kurd vê dixwaze û vê jî dixwaze pêk bîne di vê derê de jî tawîza nade erk biryar di destê millet de ye îja tabî îdî ew detayî wî hene îdî komûn çêdibin komûn di nava komûnan de meclis çêdibin yan jî di meclisan de komûn çêdibin millet çawa xwe birêve dibe nava xwe de hilbijartin çê dikin biryarê xwe çawa digînin wan kesên ku hilbijartine ev êdî dikevin detaya mesela herema Başûrê Kurdistanê çawa bi kîjan şiklî petrol bi qaçaxî firotiye ev sûjbariya Iraqê ye hevanno sûjbariya Iraqê mühim e çünkü bûye sebebê krîzekî sebebê krîzê ye
وزارت پترول یا عراقی جهرما کردستان خواست که پترول رادستی بغدای بکه و راگهاند که حکومت باشور کردستان برپرسیارین خواه وظیفین خواه ین قانونی ین درباره هنارتنا پترول ده بجیه نانی و لهرمه هنجی برین قاچاق پترول تفروتن اف ایدایا عراقیه tabi Kurdistan و سنا فکره د داخلانی وزارت دهات دستنشان کردن که لگوری قانون بودجه دوی هرما پترول یا هرما باشور کردستان یعنی همی پترول کج هرما باشور کردستان درد که رادستی وزارت پترول یا فدرال یا عراقی وره کرن لی اف به وجو جالی حکمت کردستان و تی بم پیکرن هر واحد لگوری داخلانی جدرخستنا پترول یا برین قاچاق حکمت هرما کردستان برپرسیاره yani üyeliği de rastı eğer hın derdur, hın karsaz, petrolü bu kaçağı derdikinde froşun, hükümete başvuru Kurdistan'ı eğer peşiliğine göre ne ki bin kontrolü tabii ki hükümete hereme berpirsiyere döve manide ama torabi hükümete suçbar biki ev küçük kısına Kurdan'ı. Tu hükümete ne kadar küçük bıkını, tu ne kadar beci hükümet bu kaçağı difroşe. Tuzkari beji erkaha biji ne aniyed mesela kontrol ede. Wezareta Iraqê diyar kir ku berê gelek caran bi rêya danûstandinên fermî, şandeyên taybet wan hewl dabû ku bi hikûmeta Herêma Kurdistanê re pirsgirêkê çareser bikin lê ew hewldanê wan bê encam mane negîştine serî. Di daxuyaniyê de hate gotin ev rewş ji bo abadiya Iraqê û her wiha ji bo prestîja navnetewî dibe sedema gefên ciddî. Di daxuyaniyê de her wiha hate gotin ku radest nekirina petrola Herêma Kurdistanê bi cihkirina peymanên Iraqê yên bi OPEC'ê re yên tekildarê hilberînê zehmet dike. Yani eger Herêma Kurdistanê petrola me nedeme çawa ku me li hev kiriye wê demê li hember xelkê jî li hember hêzên navnetewî em dikevin zehmetî em dikare hesabê bidin wan. Ev saziyên navnetewî yên petrolê hene. Em jî li hember wan berpirsiyarin. Wezareta Petrolê ya Iraqê ragihand ku Iraq neçar dîmîne ji qadên din yên derbê Herêma Kurdistanê hilberînê kêm bike ev jî bandoreke neynî li dahatên welêt dike. Wezareta Petrolê ya Iraqê teqez kir ku welat ji ber hinartina qaçaxî rastî zerarekê ciddî ya aborî hatiye gavê qanûnî di rojeva me de nedibêje. Wezareta Petrolê ya Iraqê da zanîn ku lêkolînên tekildarê şandina petrolê ya qaçaxî berdewam dikin. Hükümeta Herêma Kurdistanê di vê pêvajoyê de bi temamî ji aliyê qanûnî ve berpirsiyar e û hükümeta Iraqê dibêje em ê çi bikin em ê mafê xwe ê qanûnî ê make zagonî bikarbînin ê ka em binêrin ew ê çi bikin. Ev jî bi vî şiklî hûn zanin beriya niha ji ber vê sedemê sedema petrolê Iraq maaşên karkerên yan jî memûrên Başûrê Kurdistanê birîye. Sebeb jî ev e hûn petrolê nedin me em jî maaş nadin we. Hûn petrolê bidin em ê bikaribin petrolê bifroşin pere qezenç bikin û vî perê em ê qismekî ji were bişînin. Yani maaşên memûrên Başûrê Kurdistanê dîsa bi petrola me tê yani. Ew bi xêra bavê xwe pere nadin. Ama tiştekî din pê hesiyam ji were bêjim ev mesele ev krîz zêde nadome. Di demên pêş me de sistema Başûrê Kurdistanê diguhere. Erkên Başûrê Kurdistanê êdî zêdetir dibin weke sistemekî konfederatîv. Êdî Başûrê Kurdistanê ne mecbûr e maaşê xwe ji Iraqê bigire. Bi tena serê xwe dikare aboriyekî serbixwe çê bike, maaşên karkerê xwe bixwe bide, petrola xwe bixwe bifroşe lê qismekî ew ê bide merkezê Bexdayê. Başûrê Kurdistanê dikare di demên pêş me de eger ev krîz bidome dikare ji nûva referandum çê bike ji bo serxwebûnê. Niha bingeha wî zemîna wî tê amade kirin. Tiştekî wisa ez pê hesiya me. Çünkü bi vî şiklî nameşe. Kes kolê bavê kesî ne. Yani tu petrola xwe dî Iraqê, Iraq wana difroşe dike pere û ji te re dişîne. Mazlûm Abdî bahsa diyaloga bi Şamê re dike.
dibêje diyaloga me baş e hûn zanin beriyan hat du heyet du şande çû Şamê hevdîtin pêkanîn her çend naveroka van hevdîtinan tam zelal nebe jî em dizanin erênî derbaspiye armanc ew e peymana ku dehê adarê hatibû îmzekirin di navbera Mazlûm Abdî û Ehmed Şara de pêk werin di pratikê de ne tenê peymana di navbera Kurd û Erebên El Şara de rêveberiya Xweser êdî xwe berpirsiyar dibîne li hember Durziyan jî li hember Elewiyan jî mafê wan jî diparêze li hember jinan jî rêveberiya Xweser xwedî mantiqekî gelekî berfirê he heqeten wisa teng nefikirin mesele ne tenê rêveberiya Şamê heye Sûriye heye û Kurd hene em Kurd mafê xwe bigirin û xilas ê li peravên Sûriyê Laskiya Tartus Elewî wextê werin qetilkirin tu dikarî temaşe bikî tu dikarî bêjî nexema min e ma ji min re çi ma tiştek wisa heye dunyayekî wisa heye nabe îdeolojî ev e exlaq ev e ji aliyê exlaqî ve tu li dijî zulmê derdikevî mafê ku tu ji bo xwe dixwazî divê tu ji bo Durziyan ji bo Elewiyan jî bixwazî ji bo Ermeniyan a Sûriyan jî bixwazî edet wisa ye mirovahî wisa îcab dike her tişt ne Kurd û Kurdistan e Kurd û Kurdistan heye bi jîranên xwe Kurd û Kurdistan heye bi mirovahiya xwe bi exlaqê xwe Kurd û Kurdistanek ku di mêjiyê wî de îdeolojiya wî de di rêveberiya wî de exlaq tune be mana wê Kurdistanê tune ye sibê dusper rêveberî bikeve destê kesekî bê exlaq li Kurdistanê xirab dikare bikar bîne ji ber vê yekê make zagona exlaqî em bêjin pir girîng e li Kurdistanê bi cih bibe yani Kurdekî sibê dusper hat ser hikm mantiqa wî otomotîkmen divê adîl be ji bo parastina mafê mirovan be mesele ev e fermandarê giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê Mazlûm Abdî li ser hesabê xwe X'ê di derbarê şandeya Kurdî de daxuyaniyek belav kir doh mejbera gotibû şandeya Kurdî çûye na neçûye navê wan eşkere bîye pardon ew ê biçe bar dikim ya jî çûye dibêje Mazlûm Abdî li ser hesabê xwe X'ê avakirina şandeya Kurdî di çarçoveya bicîhanîna peymana dehê adarê de ye ku teqezî li ser parastina mafê gelê Kurd bi destûrî li Sûriyeyê yê girtî kiriye hîn neçûye ya hatiye saskirin yani kivş bû ew ê biçe navê wan hene Mazlûm Abdî dibêje yani ji bo bicîhanîna naveroka peymana dehê adarê dibe ev komîte ev ekîp saz biye ekîba Kurd we em dibînin du heyet hene yek ya rêveberiya Xweser temsîl dike yek jî Kurdan li rêveberiya Xweser tenê Kurd tune ne ji ber vê yekê rêveberiya Xweser ema ji sisyan parekî Sûriyê di kontrola xwe de digire ama tiştekî din jî heye rêveberiya Xweser bi mantiqa xwe bi îdeolojiya xwe bi şervanên xwe hêdî li Şamê jî li Helebê jî li başûrê Sûriyê jî herêma Swêda herêma Durziyan li Laskiye bi cihî dibin hêdî mantiqa xwe li wê derê jî berfireh dikin hebûna mirovan ne tenê fîzîkmen eskerekî te çek di desta de be biçe li wê derê nobetê bigire hebûna te ya li wê derê bi siyaseta te ye bi îdeolojiya te ye bi exlaqê te ye bi mantiqa te ye mantiqa te wextê ku li Laskiye Tartusê bi cih be Elewîş te hez dikin li derdora te bi cih dibin xwedî mantiqa te mesele ew e îjar ka nîv saeta me derbas bûye çi zû diçe îja me gotibû avakirina şandeya Kurdî di çarçoveya bicîhanîna peymana dehê adarê de ye ku teqezî li ser parastina mafê gelê Kurd bi destûrî li Sûriyeyê yê girtî kiriye em bawer dikin ku naskirina mafê pêkhatiyan bingeha avakirina Sûriye Demokratîk e Sûriyeyekê dadmend e yani adîl e ku hemû alî tê de beşdar bin her du şandeya Bakur Rojdatê Sûriye û şandeya Kurdî hevû du temam dikin
evçine garantiya eveye diyaloga niştimani veke vebjêrkeke stratejik ber bi siberojeke dadperwerane navê xweş e ya adilane yani wekevî nîşan dide yani hebûne her du şandeyan ji bo armancekî ye Hevserokatiya Şandeya Kurdî daxuyaniyekî nivîskî belav kir wan jî ez navê wan ji were car de dubarê bikim du êvarê min ji were gotibû du êvarê Abdullah Demirbaş mêvanê min bû pir tiştê xweş a xifî heqete îmkanê we hebe bikevînê doh temaşe bikin hem di derbarê sosyalîzmê de mesela çi eleqa sosyalîzmê dewa Kurd û Kurdistanê heye bersivî wî pir xweş hene tiştê wisa hûn vîdeoya me ya zindî doh bibînin Li gorî daxuyaniyê di YouTubeê de du beş hene yek beşa vîdeo yek beşa zindî hûn bikevin beşa zindî li wê derê û li pê hev evê me hene weşanên me hene Abdullah Demirbaş sêr bikin kêfxweş dibin li gorî daxuyaniyê şandeyê civîna xwe ya damezrandinê çarê hezîranê yani beriya du rojan bi beşdariya Mazlûm Ebdî hev fermandarê giştiyê Qesedê bi beşdariya fermandara Yekîneyên Parastina Jinê Rohilat Efrînî endama dîwana konferansa Yekrêzî İlham Ehmed li derxist ew her sî jî tevlî bûne kîne hevserokên şandê Pervîn Yusuf Mihemed İsmaîl hevserokên şandê ne endam jî Aldar Xelîl Rehan Loko Ehmed Sileyman Oso Salih Derwiş Nisreddîn İbrahîm Faysal Yusuf ew jî endamên şandê ne ji grupê ve di diyaloga Kurdan a bi Rêveberiya Şamê re evê temsîl bikin evê biçin baqifin ev li aliyekî em li bendêne ku heyet biçe hevdîtin çê bike û em jî encama hevdîtinan ji were ragîne li Sûriyê mûşekên Kornet û Cebilxane hatin dîtin ez bawer dikim tiliya dewleta Tirkiyê tê de heye çûnkî vana diçin Lublanê kî dibe Lublanê anha li Lublanê ê ku dixwaze problem derbixe dewleta Tirkiyê ye ez wisa bawer dikim Wezîreta Karê Navxwe ya Sûriye ragihand ku di operasyonekê ewlehiyê ya li navçeya Quseyr a Himsê de hewldaneke mezin a qaçaxa çekan ya ber bi Lublanê ve hate astengkirin li gorî daxuyaniya wezaretê di barhilgirekî de yani di tirekî mezin de mûşekên Kornet Cebilxane hatin dîtin wezaretê dîyar kir operasyon piştî şopandin û çavderiyekî hûr di dem û ciyên guncav de bi serkeftî hatiye pêkanîn şoferê barhilgirê hatiye binçavkirin ji bo pêvajoyên dadweriyên pêwîst sewqê rayedarên tekildar hatiye kirin mûşek di nava çewalên sebzeyan de hatine veşartin binêrin yani çekên qaçax ama yê pir mezin in di nava çewalan de hatiye veşartin ew kamyon jî hatiye desteserkirin filan tamam tiştê wisa çê dibin normal e Sûriye hêjî ji nava şer derneketiye ka Donald Trump çi dibêje ya Donald Trump hêdî sempatiya xwe wan da dike li ber çavê Kurdan bila haya wî hebe divê hinekî muameleya ku li Ukraynayê kiriye nikare bi Rojavayê Kurdistanê bike divê zanibe Zelenskî xwedî tecrübenin e genc e û di destê wan de weke pêlîstok bû tişta ku anî serê Zelenskî eger bîne serê Kurda em nikarin Donald Trump efû bikin ji xwe em jî wê muamelê layıqê xwe nabînin em jî nakevin wê nava wê muamelê em jî xwedî tedbîrin yani Serokê Amerîkayê Donald Trump geşta xelkê 12 welataniya Amerîkayê bi temamî qedexe kir kîne ev çin ev welat Afganistan, Myanmar, Çad, Afrika yani Kongoya Demokratîk halbuki demokratîk e jî ya Gineya Ekvatorî, Eritre, Haîtî ya çi sûçê Eritre heye Haîtî, İran, Libya, Somalî, Sudan û Yemen di fermana Donald Trump de her wiha çûyîna Amerîkayê ê xelkê heft welatên din jî hatiye sînordar kirin li ser vê vîdeoyekî jî parve kiriye dibêje
باوی کی پر هسان ام نکارن کوشبرین جوان ولاتان قبول بکن ام نکارن لوان کسین دخوازن وان امریکای باوی کی اوله به باور بگرن و وان به تمامی بنرخینن یعنی اوله کاریا ما دبی کم دبه سینوردار کرنا کو ام دکن گریدای جدیتا گفانه لیسته و به پیشوچونین گرینگ ورن نوکرن پاشه به عین آوای دما مترسی نو لسرانسر جهانی در کبن دبه کو ولات نوجی لیورن زیده کرن Türkiye ne navdaya ama tukara bike ve navêjî em ê destûrê nedin kesê ku dixwazin zirarê bidin welatê me tiştekî nikare me ji parastina Amerîkayê dûr bixe xelk xwedî li welatê xwe derdikeve binêrin Amerîkî heqeten netewperwerin ha Koşka spîragand ku Donald Trump piştî nirxandina raporên Wezîrê Karê Derve Marco Rubio û rayedarên din ev biryar stendiye sedemê qedeqekirinê çi ye قدخه جبر سیستم کنترل کرنه ین کم ایوان ولاتانه کشیان امریکا یاش بو دیار کرنه مترسین اولیه یا بری کتنه ولایت آستنگ دیگه یعنی اول ولات نکارن خودی بارافره خود درکه نکارن کنترل خو باش بک بینن herkes dikare li bala Fransuar be herkes dikare bi qaçağı yan jibrên cuda vize bigre derbasi Amerika be yani Amerika nikare kontrolê baş pêkbîne bi van welata re bikeve nava hevkariyê. Sedem ew e. Ji we heft welatên din ên weke Burundi, Kuba, Laos, Sierra Leone, Togo, Türkmenistan, Venezuela jî ew dibin sînordarkirinê de ne. Yani ew jî nikarin werin Amerîkayê. Werin jî pir bi zehmetî dikarin werin. Hevan no. Ez dixwazim hûn li bendê bin neçin derekî ez dixwazim di derbarê tweeta xwe de du sê şîrovê bikim piştî vê nûçê. Serokê Amerîkayê Donald Trump çi kiriye bi serokê Çînî re bi telefonê de axife li bendê bin em hinekî şîrovê bikin derbarê pêvajoyê de paşê êdî ez ê hinekî li peyamê we binêrim hevan no. Serokê Amerîkayê Donald Trump û serokê Çînî Xi Jinping piştî şerê bazirganiyê yek û bi zêdekirina bacên gümrükê di navbera her du welatan de gurttir bibû cara yekem bi telefonê bi hev re axivîn Donald Trump dudiyê Nîsanê li ser hevkarên bazirganiyê yên ku Çîn jî di nav de bû zêdekirina bac yani vergî ragihandibû. Piştî ku Çînê bersiva bacên Amerîkayê da şerên bacên gümrükê di navbera her du welatan de dest pê kiribû di encamê de çi bûbû Amerîkayê baca gümrükê ya li ser kerûpelên Çînî ji sedî 45 zêde kiribû. Yani tiştekî ji Çînê were Amerîkayê fiyata wî sed be dibe 245. Sedî sed zêde dibe. Sedî 145. Her wiha Çînê jî li ser kerûpelên Amerîkayê baca gümrükê ya li ser kerûpelên Amerîkayê bi rêjeya ji sedî 125 zêde kiribû. Rêveberiya Washingtonê dema ku tarîfên zêde ên li ser welatên din nod rojan bi paş vexist tarîfeyên li ser Çînê jî berdewam kirin tavî paşê li hev kirin çawa li hevkirina ji were bêjim piştî hevdîtinan biryar hate dayîn ku ji çardê gulanê û şûn ve Amerîka baca gümrükê ya li ser kelûpelên Çînê di nava not rojê de ji sedî 45 daxîne sedî sî yani tiştekî bi 100 euro be dibe 130 euro. Çîn jî bi vî awe bersiv da baca li ser malzemeyên ku ji Amerîkayê tê ji sedî 125 daxist sedî 10. Yani li hev kirine. Hevan no tiştekî din ez were bêjim ez hema via vê sibê ez rabûm mixwest ez ji were tiştekî hazir kim erê îja min ev nivîsand ez alîgirê vê nivîsa xwe me ez vê nivîsa xwe jî diparêzim hevan no çi ye yek ev hemî hevalên me dostên me welatparêzên me ez weke du beş dibînim
beşekî heqeten insanê niyet pak in. Pêvajoyê di çarçoveya hestên xwe ên netewperweriyê de rexne dikin yan jî rapora ku Rêzer Abdullah Öcalan ji partiya xwe re şandiye beriya kongrê li gorî xwe rexne dikin bi qasî ku Mehmedî ji wekî de dît. Ev beşekî ne bi hestên welatparêziyê bi niyetekî pak rexne dikin. Çunkî wan ket daye, emek daye, xwîn daye, zarokên xwe dane, ji emrê xwe dane. Normal e. Ama hin însan jî hene beşa duyem tu çi bikî jî rexne dikin. Tu çi bikî jî reş dikin. Çunkî niyeta wan ne serkeftin e. Niyeta wan reşkirin e. Demên ku Partiya Karkerên Kurdistanê serxwebûn di parast, welatekî azad serbixwe di parast, ez divê qenaetê de me hêjî wisa ye. Şik û şüpha min tune yenê. Her tiştî îcab nake merû ji nişkeva hemî bixe eynî semetî û pêşkêş bike. Wan dîsa rexne dikir. Wan çi rexne dikir? Kadroyên tevgerê rexne dikir, îdeolojiya tevgerê rexne dikir, komünîzm, sosyalîzma tevgerê rexne dikir. Partî derket goya û arkadaş min dev ji komünîzmê berdaye, min kakûç û das ji ser alaya xwe rakiriye, dîsa rexne kirin. Wextê agirbest îlan kir, dîsa rexne kirin. Çawa agirbest îlan kirin? Tu dibê îja paşê wextê ku îlan kir, îdeolojiya xwe giharand, şer dewam kir, ya çima şer heye? Wexta şer e, ma wextê ku mirov serxwebûnê neparêze çi maneya şer heye? İcab nake. Tamam. Rêxistin jî li gorî xwe van însana godar dike. Dibe mümkün e tiştekî mantiqî hebe godar dike. Û di dawiyê de jî heqeten rêxistin, rêveberiya rêxistinê gihîştin wê qenaetê ku êdî şer gihîştiye armanca xwe. Çünkü armanca esasî ya şer ew bû înkar îmhaya dewleta Tirkiye bi dawî be. Wextê ku dewleta Tirkiye hebûna Kurdan êdî înkar neke, qebûl bike û dev ji îmhakirinê berde yani tunekirina temamî mutlaq ya milletê Kurd wê demê şer îcab nake tu dikarî bi şiklên cuda tekoşîna xwe bidomînî. Yani beşekî bi niyeta welatparêzî, beşekî bi niyetekî xirab meselê rexne dikin. Qesta min ew e. Îja min çi nivîsand ji bo kesên ewil, kesên ku bi niyetekî baş bi hestên welatparêziyê rapora ku Abdullah Öcalan ji Kongreya PKK re şandiye rexne dikin, bila rehet bin. Acele nekin. Cengekî ecayîb heye li İmraliyê didome. Di navbera dewleta Tirkiye û Rêzer Abdullah Öcalan de. Ev agahî ne tiştê ku ez ji we re dibêjim. Heqeten ne şîrove ye. Bi qasî ku em dibîsin li wê derê cengekî heye. Mücadele dikin. Yani Öcalan li gorî xwe dewleta Tirkiye dixe zorê. Li gorî xwe qartan datîne ser masê. Li gorî xwe dewleta Tirkiye tehdît dike. Li gorî xwe quweta xwe bikartîne. Pêdiviya Öcalan bi hêza wî ya derve heye. Baweriya xwe bi temamî bi hevalên xwe ê derve tîne, bi dostan tîne, bi hêzên navnetewî tîne. Baweriya xwe bi we jî tîne. Ê hûn nebin nabe yani. Hûn dibê bibin yek, hûn jî niyeta xwe beyan bikin ku bikaribe bawerî bi we bîne. Pişta wî ji we rast be. Yani ew berpirsyarê nûnerê Kurdan e vê gavê weke müzakerevanê esasî Kurdan e bi dewleta Tirkiye müzakere dike. Dewleta Tirkiye nayê bi min re müzakere nake. Di destê min de erk, quwet tune bi min re nake. Bi te re jî nake. Ama bi wî re dike di destî wî de hêz heye, quwet heye. Van rastiyan dibe hûn qebûl bikin. Yani em qebûl bikin. Mecbûr. Eger min gotiye pêvajo pêş keve wekî her kesî Kurd jî bi ser dikevin. Ama di vê pêvajoyê de serkeftinekî heman ji nişkeva naye. Serkeftin çê dibe ama giran çêdibe, zeman digire ama emîn bin di mafê Kurdan de tu tavîz nayê dayîn. Yani armanca nihayî a Kurdan çi be wê bi dest keve ama giran. Çara wî tune ye. Eger bloka şerxwaz ya dewleta Tirkiye
به اپراسیون خواه، به ایریشین خواه، به شر خواه، به تفگر خواه عسکری الباشوری کردستانه لسر هرمین گریلا اگر به پرووکاسیون خواه به ایریش لسر روجاوی کردستانه سبه دو سبه دبه که ممکنه چه به همی تشتی خراب کته هیشه و اگر شرخوازین دولت ترکیه بکار به وی پیواجوی خراب بکن تک ببن بلا باوری او هبه کرد و دیسا بسر بکن چه و بخوی ایجا شرکی پر مزن چه دبه لباجارین ترکیه و شر پر مزن ببه tam terör ku devleta Türkiye bastike wê demê bila bibîne ka terör çi ye. Vana ez fikra xwe nabêjim. Pêvajo têk biçe wê wisa be. Wê her der bibe Gaza. İstanbul bibe Gaza. Amed jî dibe Gaza. Mixaben Rojavayê Kurdistanê jî dibe Gaza. Başûr jî dibe Gaza. Her der wêran dibe. Ama di dawiyê de çê dibe. Di dawiyê de çi dibe? Dîsa Kurd qezenç dikin. Dîsa dibin xwedî mafê xwe. Heta serxwebûna Kurdistanê jî dikare here. Hêzên navnetewî jî dikevin dewrê. Wê çê be. Eger pêvajo bi ser nekeve. Yani hûn dibêjin tamam ez Kurdistanekî serbixwe dixwazim, rast e, xweş e, pir xweş e, süper e. Ama di rêyekî pir bixwîn de ancak tu dikarî bigêjî wê. Rêyekî pir bixwîn de. Ev encam ji bo dernekeve holê, encama bixwîn ku em bas dikin, ji ber vê rêyekî hinekî dirêj de tercih tê kirin. Mesele hemî ev e. Herkes zane armanca nihayî çi ye. Herkes zane, kes ne ehmeq e. Vaya mesela Rojavayê Kurdistanê me gotiye berfireh dibe, mezin dibe, heta Şamî jî dikare biçe, heta Kurdistanekî serbixwe jî dikare çêbe. Yani eger pêvajo têk biçe û mirov mecbûr bimînin bikevin nava şer, di encama şerekî pir bixwîn de em nizanin çend hezar însan jî wê jiyana xwe ji dest bidin. Heta çend milyon jî em nizanin. Ama di dawiyê de serkeftin wê ya Kurdan be çünkü çare wî tune ye. Kurdan êdî ciyê xwe girtiye. Di konjonktûra siyasî ya Rojheta Navîn de. Ew kesê duyem jî ez behs dikim kesên ku bi kîn nefretê rexneyan dikin derdê wan min gotiye bê derman e ji bo wan ji kerema xwe ve kes xeman nexwe gelek ji wan heyranê tirkîne jî gelek ji wan eleqa wan bi Kurdî tune rojekî xwe nadin ji bo Kurdî fêr bibin qismekî ji wan derewînin qismekî ji wan hîlekarin qismekî ji wan nexweşê psikolojîk in temamen kîn û nefret di dilê wan de kombiye sirf ji bo tevgera Kurd reş bikin wan li henga reş bikin rexne dikin. Yani armanca wan ew e. Tu Kurdistanê erê me gotiye gelekî ji wan heyranê tirkîne mirov Kurdistana serbixwe diyarê wan bike jî ew ê her heqaret bikin ew li gorî xwezaya xwe ya ruhî tevdigerin normal e jî. Nexweş nexweşin. Ji bo dibêjim tu bi niyetekî welatparêziyê rexne bikî netewperweriyê heqeten problem tune ye. Herkes tefhem dike normal e. Pêdivî heye merov guftûgo bike, sohbet bike, çi diçe, çi nabî. Bes bi niyetekî bi ruhekî netewperwerî tu rexne bikî ne mesele ye. Tê wê manê ku pêdivî heye merov nava xwe de biaxife sohbet bike. Yani ez wisa bawer dikim. Ya hurmeta me heye ji van însanan re. Ê ku rexne dikin ama bi niyetekî welatparêzî. Normal e. Hevan no. Mesele bi vî şeklî niha biryarên Kongreya PKK heye hatine eşkere kirin. Ez binêrim. Ka kîjan biryar hene ev nûçekî deqada wî ketiye ajansan ez ji we re bêjim. Ez hema vê ji ekranê bigirim ji kerema xwe re. Ez van biryara ji we re bixwînim hevan no. Biryarên Kongreya Dazdan ya PKK hatine eşkere kirin em binêrin têda çi heye?
Partiya Karkerên Kurdistanê PKK banga 27 Sibatê ya rêberê xwe Abdullah Öcalan Pejiran danzdemîn kongreya xwe di navbera 57 Gulanê de pêkanî PKK biryara xwe fesehkirinê dabû li gorî Ajansa Mezopotamyayê biryarên dîwana kongreya danzdemîna PKK aynen bi vî şeklîne di Ajansa Mezopotamyayê hatine weşandin. PKK ez jî bu were dixunim ji ber ku ez di weşanê de bûm hatiye weşandin ji bo wî PKK di çariyeka dawiya setala bîstan de li hember metîngeriyê wekî encama polîtikayên înkar û îmhayê dest pê kir ku ev polîtika li gelê Kurd dihate ferskirin. Berxwedana 52 salan bi dê hezaran şehîdên xwe bi piştgiriya mezin a gel bi têkoşîna li cîhanê belav bû meşa azadî û hebûnê a gelê Kurd afirand. Rê li ber azadiya jinê vekir, li hember sîstema serwer a mêr zemînê şoreşa jinê afirand. Pêşî li sosyalîzma nû vekir, PKK ji avaniyeke rêxistinî wêdetir nirxên azadiyê yên esîl derxist holê, mîrateyeke mezin ava kir ku xwe destpêre berxwedanê rast e, kev neşopiyekê berxwedanê ava kiriye. Wisa kir ku li hemû perçeyên Kurdistanê milletê me gelê me bibe xwedî hebûn, bibe xwedî hişmendiyê, ronakbîriya Kurdî bi pêş vebir, li qada polîtîk kir ku hêza têkoşînê ruh hêza çalakiyê de. Rastiya ku bi modernîteya kapîtalîst ji kurahî ve asîmîle bûbû ji xwe direviya, ev ji holê rakir, mirovê Kurd ji xwe direviya, gelê Kurd ji nû ve rakir ser xwe, gel û jinê Kurd ku bi PKK re nasname rûmeta xwe bi dest xist bi rengekî bê eman têkoşîna azadiyê meşand. Bi vî şerî hebûna rastiya milletê Kurd û Kurdistanê hem hate îspat kirin hem jî gihîştê wê astê ku têk neçe. Li Kurdistanê li rojheta navîn li cîhanê pêşî li jiyana azad vekir, pêşî li demokratîk û sosyalîzmeke nû ya azadiyê vekir. Hindik me ez wî şore bixwînim. Partiya Karkerên Kurdistanê bi bername, rêxistinî, stratejî û taktîkên xwe bi bandora pêlên reel, sosyalîzm û rêzîknameya netewî ava bû, rizgarîxwaziya neteweyî ava bû, têkoşîna xwe ya ku bi armanca Kurdistana serbixwe yekbûyî demokratîk da dest pê kirin, heta ku armanca xwe veguherîne sîstema konfederal ya demokratîk û netewe ya demokratîk ji gelek qonaxan derbas bû. Di xeta apoyî de hewl da ku timî xwe nû bike, xwe teze bike, bi paradigmaya demokratîk ekolojîk azadî parêziya jinê re avaniya xwe ya rêxistinî, bernameya xwe guhert li ser bingeha mejiyê azadiyê pêşengî ji avakirina civakê kir. Lêberê bandora netewdewlet, bandora reel sosyalîzmê bi temamî nekarî ji ser xwe bavêje, têkoşîna çekdarî ji bo parastina hebûna Kurdan û misogerkirina azadiya wan nekarî bigîne encameke misoger. Vê derê de xwe rexne dike, gelekî muhîm e. Li ser vê bingehê ev çarçoveyek ku rêber ap û pêşkêşî kongreya me ya danzdemîn kiriye hate qebûlkirin. A. PKK ji ber ku jaliyê cewherî ve, jaliyê cewherî ve emrê xwe, temenê xwe tijî kiriye divê bi fermî feseh bibe. Mebez ji vê yekê belavbûna reel sosyalîzmê ji ber sedema navxweyî, pêwîstiya bi vekirina rêyeke nû ya sosyalîzmê, rewşa naskirin û pêkhatina nasnameya Kurd e. Yani reel sosyalîzm belav biye, rêyekê nû lazim e û her wiha nasname Kurd hatiye naskirin ji ber vê yekê PKK mana xwe nemaye. B. Têkoşîna çekdarî xwe destpêre stratejiyekî bi armanca netewdewletî. Yani ji bo avakirina netewdewletê teşerê çekdarî de bû dest pê kirin, ji bo daketina ji vê armancê û derbasbûna li nava bernameya civaka demokratîk divê xwe bispêre hukuk û siyaseta demokratîk. Lewma pêwîstî pê heye dest bi têkoşîna çekdarî were berdan. Berdêl û bersiva vê jî naskirina mafê siyaseta demokratîk
û misogeriya hukukî ya yekbûyî ya qewî ne. Yani şert û merc îmkana tekoşîna demokratîk wextê hebin, tu mana şerê çekdarî tune ye. Dibêje Partiya Karkerê Kurdistanê ji ber vê yekê me xwe fehm six kiriye ama biryara me kengê derbas dibe, kengê dikeve meriyetê dema ku siyaseta demokratîk rêya wî were vekirin. Ew se ye. Mesela berdêl û bersiva vê jî naskirina mafê siyaseta demokratîk e. Mafê siyaseta demokratîk tu nas bikî, hukuk eger bikeve faaliyetê pêk were wê demê mana şerê me namîne. C ji ber ku hevdîtin û diyaloga bi dewletê re dibin fermiyeta PKK de nayê qebûl kirin, pêwîstî bi fesihkirinê heye weke hêmaneke girîng bûye rojeve. Ev yek jî wekî encameke raya giştî dikare bêdîtin. Yani dewleta Tirkiye qayîl e qebûl dike bi me re bikeve diyalogê danûstandirê müzakerê ama li ser navê PKK nikare. Ji ber vê yekê PKK ji holê rabe ku em bikaribin bi navekî nû bi şiklekî nû bi dewletê re bikevin nava danûstandirê diyalogê. Em wisa jî fehm dikin. Ji bo serdemeke nû derbasbûna li nava qonaxa aştî û civaka demokratîk pêwîstî ye. Mafê siyaseta demokratîk û garantiya hukukî bi qebûlkirina vê çarçovê re Kongreya me ev biryar wergirtiye. Yek, karên rêxistinî yên bi navê PKK tenê meşand yani deqekî balkêşe. Yek, hemî karên rêxistinî yên bi navê Partiya Karkerên Kurdistanê têne meşandin, hemiyan radiwestîne. Dawî li hebûna xwe tîne, dawî li avaniya rêxistinî ya PKK tîne. Du, dawî li rêbaza tekoşîna çekdarî tîne. Sê, ji bo biryarên her du xalên destpêkê bi cih bêne anîn, divê Rêber Abdullah Öcalan pêvajoyê bimeşîne. Bi vê re bibe, ji bo vê jî pêwîstî bi mafê siyaseta demokratîk heye, ew were naskirin ji aliyê dewleta Tirkiye ve û garantiyeke hukukî ya yekbûyî ya qewîn were pêşkêş kirin. Yani pir vekiriye hemî karên li ser navê PKK têne kirin, wê radiweste, hebûna PKK bi dawî dibe, şerê çekdarî bi dawî dibe, ev jî girêdayî du tiştan e. Siyaseta demokratîk yani mafê siyaseta demokratîk were naskirin, Abdullah Öcalan bikaribe pêvajoyê bi xwe bimeşîne. Yani PKK rêvebirina pêvajoyê nagire ser xwe. Wê berpirsyariyê nagire ser xwe. Ancak kesê ku pêvajo daye destpêkirin, ew vê pêvajoyê bi rêve bibin. Ji bo wî jî divê azad be. Ji bo wî jî divê karibe bi her kesî re bikeve nava diyalogê. Ji bo wî karibe xîtabê civakê bike. Pêdiviya wî bi rojnamegeran heye. Meseleya ve hevanno. Ez xatir ji we bixwazim ev jî weke biryarên ku ji aliyê Partiya Karkerên Kurdistanê ve hatine girtin, bi vîya we ji raya giştî re hatin eşkerekirin. Vê yekê jî nîşanê me da rapora ku Rêzer Abdullah Öcalan ji 11mîn Kongreya PKK re şandiye rast e, ji ber ku naveroka her duye jî eynî ye. Ji xwe doh di serxwebûnê de hat weşandin. Serxwebûn jî bi vîya we ji ber ku li ser navê PKK weşanê dike, dawî li xebatên xwe ên weşangeriye anî, êdî serxwebûn ket nava rûpelên dîrokê. Bi hêviya rojên xweş azad ji kerema xwe re mecbîr nekin, ji kerema xwe re bibin abone, ji kerema xwe re vê kanalê belav bikin di nava heval û hogirê xwe de, dostê xwe de, malbata xwe de û zêde bibe. Pêdiviya vê pêvajoyê ne tenê pêdiviya vê pêvajoyê, pêdiviya milletê me bi kanalê mi vê rengî heye. Em kanala bi tenê ne ku bi îstikrar her êvar weşanê dikin. Dev xatirê we silav rêz dem baş.